Temaşevan hêja her derbarê dayîna kerta niştecîbûnê anko îqame ji aliyê Rêveberiya Xweser ya bi ser Partiya PYD ve li Rojavayê Kurdistanê em ê zanyariyên bêhtir li ser vê yekê bizanin û ji aliyê yasayî ve jî em ê li ser hinek gengeşe bikin. Biriya Arif Cabo parêzer ji Almanyayê tevlî me bibe. Keke Arif dema te baş. Di destpêkê de ji aliyê yasayî ve em ê li ser bisekinin. Gelo ev biryar ji aliyê yasayî ve ji mafê kantonê ku biryarekî wisa bistîne? Wele ev kanton yanî gavê ku yanî hêzek yan jî em bêjin hêzek ku rewa bê gavê ku hatibe întîxab kirin û derbê helbet ji mafê wê gi qanûn na yasay na derxînê jiyanê yanî birêve bibê derbikê lê tiştin hene yanî carê berî tişt nanî yanî tiştin hene serekene divê ku berî wê yek wan bi cî bîne pişt re herê tiştna dî bi cî bîne yan îro ez bawer im yanî ku berî vê evê nişteciyê we vê tiştê dehanê an jî yasayînî bin yan tiştin hene ji mirova re girîngtir in Ji bo jiyana wan ê rojane divê ku pêşî ew bi cî bînin, piştre ev ê tiştin dîn. Piştre yanî ev gavê ku hêzek wiha yanî hîn cihê gengeşiyê ye û yanî gelek yasana derxîne bi vî rengî wê hinkî helbet ne cihê rehetiyê be û ji alî yasayî wê yanî pirs helbet wê li ser çêbibin. Yanî tu dibêje ne ji mafê ye ku biryarekî wisa bistîne. Ne ku ne ji mafê wê ew mafê yasaya gavê ku meclisek hebe an cumenek, parlemenek hebe rewa bê hatibê hilbijartin ji mafê wê yê ku jiyanê birêve bibê di warek li îro ku em binirin li Rojavayê Kurdistanê wek nimûne em ê ben ê bajarê Qamişlo îro em dibînin li bajarê Qamişlo yên hêzê hikûmetê û hêzên ewlekarî bi xurtî li wir amade ne û jiyanê Kontrol dikin û karin yanî her tiştî bikin, mudaxele dikin, derken bajarê herî mezin û li hember wê ê kantonê jî hene yan ev jî dihêlê ku xelk carê mat bimîne an hinek di bin kontrola hikûmetê de ne hinek jî di bin ê kantonê de ne yan di bajarê ku de yan ev jî wek dikare bêje îşkelîna, astengîna yan jî tiştna bi xwe ji ber wê jî hinkî ev Yasayên niha derdikevin yanî wê ne cihê rehetiyê bin. Yanî her di aliyê yasayî de kekê Akif eger em li ser bisekinin heger hat û ev biryar hat cêbecêkirin. Yanî çi yasa heye ku bi kantonê yan ew kesên berpirs bên sizakirin? Tiştek wisa heye derbarê vê yekê de? Yasayek navdewletî heger em li ser bisekinin. Ê ne yanî yasayên navdewletî de tiştî wiha tune ku dikaribe wan ceze bikê an size bikê dervke yanî bi vî rengî tiştî wiha ne lê gavê ku bên tiştên li dijî mafê mirovan biqewimin derbarê mirovan de tiştek wiha bibe ew helbet hey yanî tiştên wiha hene lê ku bes qanûnik bi bi vê rengî hinkî yanî tiştî wiha yanî bi zelalî Tune ye lê gavê ku tiştin weke bin kuştin, bin azadiya mirovan ya ji ê mêdya wan der yanî mafê mirovan gavê ku bin bên binpêkirin li gor yanî tiştê ku tê kirin erê ew tişt hene lê ne her tiştik jî û ne bi hesanî jî dikarî yanî di asta navdewletî de yanî dikare sizek an cezakî bistîne. Belê, yanî ke çi em bêjin çi rewşa dan ku kerta neştecîbûnê bê dayîn, bi taybetî di rewşên krîzan de. Yanî ew rewşê ku ji mafê deverekî ye em bêjin krîzî de derketiye ku bi vî karî rabe. Ew rewşe çi ye ji alî yasayî ve kekê Arif? Ji alî yasayî ve yanî gavek wek min got yanî hêzek hebe ew yanî hêzekî rewa bê cihekî birêve dibê ji bo birêvebirê jiyanê ji bo serrastbûna wê ji alî yasayî de jiyana mirovan hesan bike yanî ew karê yanî biryarna bistîne derike ji bo jiyana rojane îdare bike lê yasana yanî em bêjin wek ê ji bo leşkerî an yasana din yên ew di demek dî de tê yanî hê gerek hêzek ji wê xurttir bê yanî bêtir milet tê de ew hêzên siyasî der bêtir tê de muşarik bin yanî alîka hevbeş bên der bin yanî ew yan di wê rewşê de yanî yek jê ev jî lê tiştê di rojane. Ew kane yanî bêtir ew tiştî ji bo tiştê rojane ne ev di krîze de an kevik tiştên wiha hikûmet dan îdaran tên ji bo yanî jiyana rojane birêve bibin û wê valahî ku çêdibe piştî hêzên hikûmet an piştî hêzên din bire wê valahiyê dagire. Belê. Belê gelek spas bo Arif Cabo parêzer ji Almanya. Di me re bo gelek spas bo şiroveyên te. Gelek spas.